Mamoste ser çavê min re hatî. Gelek spas. Ser çavê re hatî. Ez dixwazim destpêkê de em piçekî mamoste Aryen nas bikin, piçekî behsa xwe, jiyana xwe, xebatê xwe bike û piştre jî me derbasî berhemên te bibin. Belê spas mamoste Herbijî. Aryen Mendî ji Stewra Mêrdînê ye. 1974 li Mêrdînê hatiye dinyê. Zarokatiya xwe li Mêrdînê derbas kiriye û di temenekî ciwan de derbasî metropolê Tirka bûye, bajarê Antalyayê. Li wê dê dijî bi geştyariyê re têkildar e. Debara xwe jiyane jiyana xwe rojane bi geştyariyê derbas dike. Û Aryen Mendî di heman demê de di nava çand û hunera kurdî de jî ta giştdestî wî bê têdikoşe. Saet xweş be. Serûvena te ya nivîskariyê kîngê dest pê kir? Te kîngê biryar da ku tê bi kurdî binivîsîn û pirtûka te ya yekemîn kîjan e gelo? Belê mamoste 30 sal e ji ciwaniya xwe de min her dinivîsand wek helbest Bi rastî min helbest dinivîsand, roman ez bêjim ne di vebîra min de hebû û ne jî di nav bernameyê de roman nivîsandin tune bû. Min her helbest dinivîsandin, qederê 30 salî ye, ez bawer dikim di yek do sê heb berhema de derdora 200 heb helbestê min hene, him weke pexşanî him jî weke bi wezn û çarîn û cih digirin. Belê roman weke cara yekemîn sal û nîvik berê dawiya 2021 ku ez bawer dikim. Marê jî di şevbihêrkê de ji nişka wiha teşê min, min got eh dibê ez dest bi romanê jî bikim û li gel helbest kariyê me dest avêt karê roman nivîsandinê jî. Saet xweş. Pirtûka te yekemîn kîjan bû û li ku hate çapkirin? Mamoste pirtûkê min du heb bi hev re, yek ya helbesta û roman her du bi hev re hatin çapkirin, ji weşanxana JJ'ê derketin li Amedê. Bêndera Bin Palasê weke çarîna helbest e, pirtûka helbesta ye û Hedokê Şopa Lingên Mala Resûlkê jî weke belke roman ji weşanxaneya J û J'yê li Amedê 2022 an de hatin çapkirin. Baş e, naveroka romana te dikarî hinekî me re parve bikî? Belê, naveroka romanê jînenîgariya malbatê ye kî ez bi xwe jî neferekî wê malbatê me. Mala Resûlkê tê gotin, herêma Surguciya Mêrdînê ye. Naverok jînenîgarî ye û jînenîgariya malbateke ku 200 salî dom kiriye. Şer û pevçûnên navbera malbat û eşîran de, gundan de, ez bêjim li ser zarokê an jî li ser mirîşkekê radibin, hevdu dikujin, hesûdî û evîndarî û zewaca bê dil ya jina mixabin û bûye awayî dest pê dike û were berdewam dike. Baş e. Dikarî helbestekî ji helbestên xwe bi me re parve bikî gelo? Belê ser çawa ez dikarim. Ma aha ji bêndira bin palasê em dikarin wek çend xala binerin. Çima nehat? Ez ê werim wê gotibû, sozê xwe qet nexwaribû, çi pêdivî pê dîtibû, gelo çima nehatibû? Ez nizanim çima nehat. Dîsa jî eyn weke her car ez li ber pacê bûme dar, aha va dîsa bû êvar, min gelek tişt ji bo wê xwar, lê ez nizanim çima nehat. Min got tê bêy, gote erê. Soz da bû min li vê derê, sond xwar wê bi sozê berê, ji bo na çi nehat werê, vê ca nizanim vê çima nehat. Ez ewle me bi bextê wê, ne ku didim ez pesnê wê, belbî tune bû dema wê, lewre naxeydim ez ji wê, lê ez nizanim çima nehat. Bibeziya xezala min û bi lez bihata ba min, wê kêm bibûna jana min, lewre ew e tixtora min, lê belê nizam çima nehat. Çavên min li rê qerimîn, xewê şevan tev herimîn, qilpaxê çavan werimîn, gelek tişt li min qewimîn, ez nizanim çima nehat. Ku bihata hevala min, baş fêm dikir ji halê min. Wê bibûna mêvana min, germahî bida dilê min. Lê vêca nizanim çima nehat. Çi bi serê wê hatibû? Ma hizran mejî dotibû, an di ser guh re avêtibû, an jî wê min firotibû. Ez hîn jî nizanim çima nehat. Ez pir mabûm li benda wê. Min dev berda ji hatina wê. Lê ketim ez ber xema wê gelo çi hate serê wê. Ez hîn jî nizanim bê çima nehat. Şev derbas bû û va roj hilat. Min got wê bê lê ew nehat. Ger tu nebe tu bo belat wê bihata çima nehat. Bi Xwedê ez hîn jî nizanim bê çima nehat. Dil û hinav li min heland. Qula şûşa dil wê seyand. Ji ber ku nehat peyîtand pişk û kezeb tev peritand. Ez hîn jî nizanim çima nehat. Ez mam bi tena serê xwe, fireh dikim ez bêhna xwe û dipêçim birîna xwe, tê werdikim nivîna xwe, lê ez hîna jî nizanim bê çima nehat. Ewqas dem çû ez mam şiyar, ka soz û ka bext û biryar, diyar bûye êdî kiryar, tiştên wiha nakin neyar. Ez hîna jî nizanim bê çima nehat. Xwe bi xwe dikim şîna xwe, dadiqurtînim ez kîna xwe, berhev dikim hêz vîna xwe, ji bîr dikim ez zîna xwe, lê bi navê Xwedê ez hîn jî nizanim çima nehat. Siheta te xweş. Xweştir. Mala te ava be. Spas.